Hevkariyên kempîna Tura Midyayî ya Rûdaw, Rencî Rûdaw bo Rojavayê Kurdistan ya berdewam bû piştî ku harîkarî beşek gehiştin nav Rojavayê Kurdistanê û bi taybet jî Qamişlo, karwanê duyem jî di rê de ye, berdewam harîkarî digehin. Ev kempîna Tura Midyayî ya Rûdawê bo çend rojan berdewam kir, 130 barhelgirên halîkariyê hazir in, hindek gehiştine û hindek di rê de ne ber bi Rojavayê Kurdistanê. Ev ca li Qamişlo ne, di hêne de beşkirin ji aliyê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ve. Hevkarê me Xerîb Mecîd li Qamişlo ye, dê zêdetir zanyariyan de te me. Xerîb ez dihême defte, me divêt bizanim ev hevkariye dê kengî hêne belavkirin. Belê Şeyan, dema te baş bitin, em nûke li taxa Hilêliyê ne, taxa Hilêliya Qamişlo li Parka Azadî ku ew cihê ofîsa serekî ya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li vêrê ye. Berî ez şêm bêjim nîv demjimêrê karwanê êkem, qonaxa yekem ya karwanê yekem yê kempîna Rencî Rûdaw ji bo Rojavayê Kurdistanê gehişte nava Qamişlo. Niha gehiştiye temamî karwan li cihê yanî li vêrê gehiştîne. Biryar e ev rike piştî ku ew lijneyên hatîn çêkirinê ji aliyê dezgeha xêrxwaziya Barzanî ve ku li Qamişlo dimînin. Biryar e ku planekê wesa deynin ev şeve li gorî wê planê sibehî dest bi belavkirina evan kel û pelan bikin evê ku taybet ji aliyê kempîna Rencî Rûdaw ji bo Rojavayê Kurdistanê hatîn komkirinê. Ev ji aliyekê ve ji aliyekê dî jî ve dema gehiştina şeyan dengê te baş min Çend barhelgir gehiştîne? Eva wekû qonaxa yekem 40 bar helgirin şeyan, ê di qonaxa yekem de sibehî, qonaxa duyem jî dê dest pê kin û yanî êdî dê berdewam bidin heta ku her 120 bar helgirin hatîn amadekirinê tevahiya wan a bigihe nava Rojavayê Kurdistanê û li ser ewan Xerîb kengî dest bi belavkirinê tê te kirin, li destpêkê çi made têne belavkirin? Destpêkê ew madeyên ku gelek pêwîstiya xelkê pê heye, bi taybetî jî kelûpelên xwarin, her dîsan kelûpelên xwegermkirinê, ev ên ku gelek pêwîstî pê heye, sotemenî, heta ku beşeka dermanan jî ji aliyê tîmên tenduristiyên gerok ve li ser awareya tên belavkirinê. Yanî destpêkê ez çi bijim xwarin û kelûpelên germkirinê ji ber ku nûke yanî pileyên germê nizm bîne, pileyên germê daketîne. Xelk di nava qutabxaneyan de beşeka wan a heta nûke Yanî bê sotemenî ne, xwarin kêm e, tiştên yan jî kelûpelên xwe germkirinê nînin, betanî, dûşek, ev kelûpelên ku nav malê. Lê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî, yanî ji bi hevangiya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ev kelûpelên he pêdawîstiya kêmî ve herî kêm herî kêm li gorî ew plana hatî dariştinê ji bo her malbatekê 15 bo 20 rojan pêdawîstiyên wan a bi temamî dên dabînkirin. Yanî maleka Kamil dijwana êdanê ji bo 15 roja xwarin û kelûpelê û pêdawîstî diên belavkirinê. Piştî qonaxa yekem dawî têtin, piştre heta ku ew awereyên ku gelek pêwîst bi dûmayekê tên, qonaxa duyem jî dê ser wan ên belavkirinê. Yanî ev belavkirina alîkariyan berdewam e, ne bi tenê care care carekê bi tenê pana tê danê. Ji ber ku yanî heta ku ev rewş bi vî rengî bitin, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî digel van Harîkariyên ku bi taybetî şalî kempîna Rencî Rûdaw ji bo Rojavayê Kurdistanê hatin komkirinê û her dîsan alîkariyên diyên ku ji Başûrê Kurdistanê bi rengekê giştî hatin komkirinê li ser wan tên belavkirinê yanî çend cara tên belavkirinê heta ku evên ku cara yekem wergirin eger hat û li gorî pêwîstiyan cara duyem jî di seredana wan ciha kin û carek dî belavkirin lê eva ku hey li gorî ew plana ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî deyna tî li gorî wê planê sibehê dê dest bi belavkirina beşeke evan kelûpelan ên kinî li gorî pêwîstiya awareyan. Ev şev ji ber ku hemû şevan demjimêr 10 heta ku 11 civîneke taybet ya Dezgehê Xêrxwazî Barzanî heye. Wî civînê de plana roja paştir destnîşan dikin. Îca ev şeve demjimêr 10 Dê planê diristî destnîşan kirin û kîjan kelûpel yên herî pêwîst û lezgîn in ji bo awariyan bên damînkirinê, di sibehê dest bi dabeşkirina wan kir. Xerîb baraneka baş ya li dev te têtin, eveş wez'î çi têk didetin? Yanî min vê bizanim nûke rewşa xelkî çawa ye? Li bin ewê baranê xelk heye ku maye li derve bê harîkarî, bê cihek ku lê bimînît xwe ji baranê biparêzît? Şeya. Şeyan ev ê ku mayîn ji derve ez çim bijim te bi tilên destan in. Ji ber ku yanî rastî ji tiştek li Rojavayê Kurdistanê heye gelek cuda ye. Ev e bûjara siyê ez vê gotinê dikim ez ê carekî dubare kim. Yanî bo nimûne em şevê dî li Dêrikê bîn komeka gencan ev e bû dema aware hatîn Dêrikê heta nûke harîkariya wan a dikin harîkariya ser wan a belave dikin bi rêya xêrxwazan. Min gotê çend aware heta nûke mifadar bîneş wan harîkariyên we kom kirin. Ew ê kiçek bî Yek gotin kir, gotî, Ez hez nakim, em naxwazin hîn gotina aware yan jî koçber ji bo vana bi kar bînin. Ji ber ku ev e kes û karên me ne. Ev e tê tê wateyê ku ew nahêlin kesekî ji derve bimînitin. Piraniya wan yanî ev in ku heta nûke bê cûwar jî bin xelkê birîne malên xwe. Lê ev in ku di qutabxaneyan de beşeke wan a rewşa wan a xirab e. Ev in heta nûke sotemenî negihiştîne. Her dîsan jî yanî berdewam alîkarî û sotemenî û xwarin, vexwarin her tişt Li ser wan hat ên belavkirinê. Lê eva ku herî pêwîst nûke di vê sermayê de ev tiştê ku gelek tê têkdanê û gelek aware pêwîst dibin sotemeniyê û kelûpelên xwe germkirinê ne taybetî jî zarok. Gelek spas.